xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan penda. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Xwe li ber baranê şil dike. Filan keso xwe li ber baranê şil dike. Wateya wê, ew ne li ber tiştekî ye. Biryar ne di destê wî de ye. Bi derewa xwe dike xwedî. Pendeke din. Xwe ehmeq şeytanî dike. Filan keso xwe ehmeq şeytanî dike. Wateya wê, ew bi xwe zana ye, çîrokê dizane, lê xwe nebihîstî dike. Yeke din, xwe li ber tava heyvê germ dike. Filan keso yan filan kesê xwe li ber tava heyvê germ dike. Wateya wê, tiştê nebûye dike. Ma tava heyvê tîna wê heye? Yeke din. Xweziya min bi dilê wî. Yek ji yekî re dibêje, Xweziya min bi dilê wî. Wateya wê, ew dilqayim e, mêr e. Xwezî ez weke wî bama. Yeke din. Xwe pê re nagire. Filankeso tiştik xwe pê re nagire. Wateya wê, gotin û raz xwe pê re nagirin. Zû mikur tê. Yeke din. Xwe ke lê dike. Filankeso yan filankesê xwe ke lê dike. Wateya wê, gotinê ne pêwîst dibêje. Xwe davêje nav çêlkirinê. Yeke din, xwelî li wî serî ew ê bê dost û dijberî be. Dibêjin xwelî li wî serî yê ku bê dost û dijberî be. Wateya wê, ma ew kesê ku dost û dijminê wî tune bin, ji çi re ye? Em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Îmad El Omerî, Cîhan Xelîl spas ji va gulê xweşik û dilan re. Dibe êvar baş. Spas mamoste Cîhan Xelîl gelek nav danîne. Em ê car dî vegerin pendên xwe. Xwe ji min re datîne. Yek ji yekî re dibêje xwe ji min re datîne. Wateya wê gelekî rûmeta min digire. Yeke din. Xwe li bin dîtiye. Filankeso xwe li bin dîtiye. Wateya wê xwe kêm û bindest dîtiye. Mêranî bi dest neketiye. Yeke din, xwe kiriye şorba nexweşan. Filan kesê xwe kiriye şorba nexweşa. Wateya wê vê jinê xwe derman kiriye, xwe hilû kiriye. Xwe kiriye weke şorba nexweşa. Yeke din, xwe gelekî pelû dike. Filankeso yan filankesê xwe gelekî pelû dike. Wateya wê, xwe davêje nav bazarê, bi lez e. Yeke din, xwe jê şûşt. Yek dibêje xwe jê şûşt. Çilo? Xwe ji mervantiyê şûşt. Got ev ne mervê min e. Ez jê dûr im. Yeke din. Xwe lê berda. Yek dibêje. Xwe lê berda. Wateya wê, gotin sparte xwe û ta bi derziyê vekir. Tiştek di bin cilkê de nehişt. Heme tişt got. Yeke din. Xwe jê rast kir. Filan keso xwe jê rast kir. Çilo? Xwar heta bejna wî rast bû. Ûrê xwe da girt. Yeke din. Xwe xwar. Yek dibêje xwe xwar. Çilo? Hêrs bû. Engirî. Dev li xwe kir. Dixwest ku here cengê, here şer. Yeke din, xwîn sar e. Filankeso yan filankesê xwîn sar e. Çima em jêr dibê xwîn sar e? Xwîn giran e, nalebite. Yeke din, xwîn nabe av. Yek jê kîr dibêje, Xwîn nabe av. Çilo? Dibêjin însan bê xweda dibe, bê xwedî nabe. Merivê ji xwîna mirov nayê dûrxistin. Yeke din. Xwîn gihaye çogê. Dibêjin xwîn gihaye çogê. Kengî? Ceng û şer e. Kuştî pir in. Xwîn rijiyaye. Gelekî rijiyaye. Yeke din. Xwîna wî ketiye çavên wî. Yek ji kîr dibêje, Xwîna wî ketiye çavên wî. Çima wilo jêr dibêje? Şer dixwaze. Kuştin daye ber çavên xwe. Yeke din. Xwîn bi xwe ve dît. Filan keso xwîn bi xwe ve dît. Çilo? Har bû, çaxa go dît xwîn pê ve ye. Yeke din. Xwîn dikele. Yek dibêje xwîn dikele. Çilo? Ev gava yek merivê xwe ji xwîna xwe dibîne. Bi kêf pêşwaziya wî dike. Yeke din. Xwîn pê ve hatiye. Yek ji yekî re dibêje xwîn pê ve hatiye. Çilo? Ev du wate jê re hene. Yek qonaxa piştî tirsê ye, ya din dema yek maldar dibe. Yeke din. Xwîn di rûwê wî de heye. Xwîn di rûwê wî de heye. Wateya wê bi rûmet e, bi fedî ye. Yeke din. Xwîna wî di kefa destê wî de ye. Yek jekîr dibêje, xwîna wî di kefa destê wî de ye. Wateya wê, ji mirinê natirse. Dilêr e. Ji cengê re amade ye. Em ê cardî vegerin weşana zindî û bê çi name ji me re hatine. Hemalîn Fereman, Êvar baş mamoste. Spas Hemalîna delal. Yasir Xelef, Gelek gul û dil ji me re şandine spas Yasir Xelef. Cîhan Xelîl êvar baştir û xweştir. Reyan Ebdo çi ri xwîn tehl? Reyan car dî gotiyê yanî qebîh. Xwînşêrîn yanî cemîl e. Dijî hev in, eksê hev in. Spas Caronî. Em ê cardî vegerin pendên xwe. Xwîna xwe pê re vexwar. Yek ji yekî re dibêje, xwîna xwe pê re vexwar. Wateya wê, karekî bi êş û birîn kir. Heta ew kar bi ser xist. Xwîna wî tev vexwarina wî û xwêdana wî bû. Yeke din, xwîn germ e filankeso yan filankesê xwîn germ e. Çima? Zû diengire, zû hêç dibe. Yeke din, xwîn bi xwînê nayê şûştin. Wilo ye, dibê xwîn bi xwînê nayê şûştin. Wateya wê, dijminayî pir xerab e. Çi qasî mirov ji hev bikuje vala ye. Ya baş bexşîn û têbûrîn e. Yeke din, xwîna wî rijiyaye çavê wî. Dibêjin filankeso xwîna wî rijiyaye çavê wî. Wateya wê çavsor bûye, dixwaze şer û kuştinê bike. Yeke din, xwîna wî dermanê gurriya ye. Filankeso xwîna wî dermanê gurriya ye. Çima wilo jê re dibêjin? Ev kes pîs e. Xerab e, gerek bê kuştin. Yeke din, xwîna wî heram e. Filankeso xwîna wî heram e. Ev çima? Hinga malê xelkê xwariye û dizî kiriye. Yeke din, ya baş ji ya pîs re got, Xwe baş bike, wê got ma neynûk ji goşt dibe. Ya baş ji ya pîs re got, Xwe baş bike, wê çi got, Go ma neynûk ji goşt dibe. Wateya wê, helbet kurmê şîrî heta pîrî. Sincên gemarî zû nayên şûştin. Yeke din, Ya Reb sitar tu ji me dûr bike sala du bihar û jina biyar. Ya Reb sitar tu ji me dûr bike sala du bihar û jina biyar. Wateya wê ev tika ye. Dibêjin sala du bihar kêm berhem e, ji ber ku çile bê baran e û jina biyar barekî giran e. Yan divê tu jinê bikuje yan cilka bênamûsiyê bikişîne ser çavê xwe. Yeke din, Ya Rebbî kulmek ax. Yek dibêje, Ya Rebbî kulmek ax. Kengî vêna dibêje. Ev kalepîr lava dikin. Dua dikin, dibê Xwedê emanetê xwe bistîne. Wan bi axa xwe şad bike. Yanî ketine halekî gelekî nebaş. Yeke din, Yasînê li wan bixwîne. Yasînê li wan bixwîne. Ev ji çi re wilo dibêjin? Ew diravê te dan bi qerda çû mirin. Li wan bixwîn. Destê xwe ji wan bişo. Tu hew dibîni wan pera. Pendeke din. Ya serîl binî û yan. Binî li serî. Ya serî li binî û yan birî binî li serî. Wateya wê yan keçel ereb yan ereb keçel weke hev in. Bi vê pendê em gihan dawiya pendên xwe. Em gelekî spasiya guhdar û bînera dikin û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Heyv jî dikin û heya xelekeke din û grûpek ji pendên din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.